Eger weke perwînekî yara min xwe vediguhêzîne, Guhdana binçengên xwe di devê stêrkên xemgîn de rû dike. Spîbûna xwe dide ewran, tirşbûna xwe dide lîmûnan. Ger derya evîna wê ji min re bidîta, wê xwe ji bahozê re bihêla. Eger çiya meznayiya wê bidîta, wê ba wê bê bask bifiriya. Wê erd xwe radestî temareke yekta bikira û bender wê xwe li ser kendalên deryayê jiyana xwe bi dawî bikira. Eger xemgînî şahiya wê bi dîtina min bidîtiya, wê mest biba, fêrî kenê wê biba û bimira. Eger, eger ew. Di hilma wê de bêhna baranê ye dema di sibeha Nîsanê de dikeve. Bêhna zeyzefûnê ye dema piştî nîr û xuradestî elesê dike. Di hilma wê de bêhna gulavê ye di peyala nîvdagirtî de. Hilma sabûna baxkirî ye a li ser tiliyên zarokan mest dibe dema rûwên xwe yên nerm dişûn. Di hilma wê de bêhna dûmana a ku ji qehweya Yemenê derdikeve, bêhna ergîleya mestbûyî ye bi baxê sêvê. Wax! Wê çawa bax piştî hilma wê bijîn? Çawa?